Term, Hisên Kemal, Weşanên Wardoz. Romana Hisên Kemal a bi navê Term ji Weşanên Wardozê derket. Hisên Kemal di sala 1963 an de li gundê Kifriyê yê bi ser Pirsûsa Rihayê ve ji dayik bû. Term romana wî ya yekemîn e û berhemên wî yên ji bo weşanê têne amadekirin hene. Li gorî nivîskarê termê Hisên Kemal, sîh sal berê li hêla Besniyê pêvçûneke mezin di nava gundê Qanax û eşîreke Surîcê de çêbûye. Qanax gundekî hêlekê wê li Samsatê dinêre, hêlek li Besniyê. Di sînorê Rihayê de ye lê gundê Semsûrê ye. Rêya vî gundî bi qasî ku bi Semsûrê dikeve bi Rihayê jî dikeve. Nivîskar li pey şopa vî şerî ji Semsûrê heta Amedê, Riha, Sirûc û Binxetê digere û her ku axê vedide bi êşek, janek, trajedyekê re rû bi rû dimîne. Hesên Kemal ji bo vê serpêhatiyê di destpêka termê de van hevokan xêz dike. Li Semsûrê li ber deriyê mizgeftekê bi temenê xwe yê nêzî nodî bes parsekek mabû şahîda van rojan. Rojekê li kolanên Semsûrê li dûmahiyên şarmendiya kevnar digeriyam. Di nava kolan û çarşiyên bajarê kevn de rêberê min li ser nivîskên mizgeft û Dumahiyên dêran li ser xêrat, çeşme û hemaman bi qasî zanîbû agahî dida min. Ez li ber nivîseke mizgefta Kabeyê sekinîbûm û ketibûm hewla xwendina tîpên erebî yên di nava hevdu de belav dibûn. Rêberê min bi enîşka min girt û bi wê de pîrek raberî min kir. Di şûna xwe de mîna zikrê sofiyan bi pêş ve bi paş ve hêl dibû. Em nêzê wê bûn, min dibihîst di ber xwe de bi xwe re dipeyivî. Min çi kir gundîno, bajarîno, min çi kir? Di nava zikrê wê de çend nav jî digotin, Serdar, Gulîzer, Siloyî Pîsik, Awzer, Qanax, Çolo. Nivîskar vedigere Rihayê lê Pîrê ji bîr nake. Ew zikrên pîrê meraqek bi dilê wî nivîskarê de cih kiriye. Bi porê xwe yê henekirî, diranê xwe yê bi tenê carinan ji nişka ve tê bîra wî. Rojekê êdî hew dikare pêşiya vê meraqê bigire, dikeve pey şopa qiseta pêvçûna qanaxî û wiskiyan. Ew çîroka ku malbatan tert û belav dike, zarokan sêwî dihêle û domahiya xwinrêjiyê dike. Awzer Axa şeva ku Ûsîkiyan cerd birin ser qanaxê, bi guleyekê di nava deriyê odeya xwe de hat kuştin. Zibêde û zarokên din çûn hêla Meletiyê nava merivên xwe. Fat li qanaxê ma, zarokên xwe sêvî mezin kirin. Sîno mala Eyşê bir Rihayê. Wê jî zarokên xwe sêwî mezin kirin. Sado û Kurdo roja ku Çolo kuştin sînor derbas kirin. Wextê derbas dibûn cendirme bi wan hesiyan. Kurdo bi guleyên cendirmeyan hat kuştin. Termê Kurdo bi paşiya cemseyekê ve girêdan li gundên Sirûcê gerandin. Ka kesî nas dikir? Sado li kuştina Kurdo nesekinî. Sînor derbas kir. Xebera mirina Kurdo da Ûsoyî Temiraxa. Dûra çû Helebê, nik apê xwe yê Îso. Qanax jî mîna berindirê belav bû. Mîna xerabeyekê li serê çiyayên Besniyê ma. Romana Term a Hesên Kemal herikbar e û zimanê wê hilû ye. Mirov dema dixwîne gelek peyvên resen hîn dibe.